Dema we xweş bê gelî guhdar û bînerên Êzgeha Bûyer FM. Hûn li ser pêla 103.5 li me guhdar dikin û di riya weşana me ya zindî re jî hûn li me temaşe dikin. Xelekek nû ji bernameya me mijarê ziman li gel min ez Berzo Mehmûd im dest pê dibe. Careke din dem baş mijara xeleka me ya vê hefteyê peyv di navbera form û wateyê de. Ev ev mijar bi rastî min ji zû de nivîsandiye yanî mijarek belav bûye di di govara pirsê de jimar 21 payîza sala 2000ê yanî ev 24 sal ev mijar hatiye belavkirin. Jixwe di hinganê de yanî niha belkî hin peyvên gihinganê belav dibûn niha hewqas ne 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 berbelav in yanî wilqasî belav nabin yanî hinekî kêmbûn ketiye de. Di mesela çi de ene gava em dibê ew bi xwe di di pirsê de nav û nîşana wêne zarawa di navbera form û wate de. Yani ew peyva zarawa hingî wek yani term, mustalah min bi kar tanî. Îca niha divê na de wilo me got peyv belkî wilo siviktir bê hingî ji xwe herî mustalah peyveke yani peyv û zarawa her yek in lê eme çi term peyveke nû ye dikeve ziman de ji ber sedemên şaristanî zanyarî yanî sedemên wêna hene di aliyê zanyariyê de bêhtir. Ji zimanê Kurdî wek taban bi taybetî zarê kurmancî yanî ew av û hewayeke xweş nedîtiye. Yanî zimanê Kurdî nebûwe zimanê yanî yên kurmancî nebûwe zimanê xwendingehan yani ê medresa dibistan pê ve nebûne ji ber ku di bin siyaseteke şofînî de dijî yan van dewletê ge Kurd dibin wek dibê dibin seha wa de wek dewlet dijîn. Ji lewra jî zimanekî di vê av û hewaya henê de helbet yê gelek kêmanî tê de çêbibin û carina em Kurd xwe bi xwe jî nizanin çima ev çilo ev kêmanî çêbû ji ber ku çi zimanê serdest ew ne gelek xelk yanî bi got peyvên jî di siyasetê de di di meselên zanistî de peyvên yên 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 pirtûkên medresê ya pirtûkên zankoyê yan zanîngehê li gorî wîna yanî wek divê tişta xelin yanî dane tu tişê meselen di cem dextorekî tu mecbûrî bi zimanê xwe yê yê normal biştexilê lê hin car ewna gi biştexilê nikarê ber ku çi tiştinî zanistî hene yanî termê zanistî hene nabêje yanî derman dinivîsênê û didê. Li cem me li vir di vê xelekê de ez dixwazim hinekî li ser hin hinek peyv yanî yek jê aştî û aşîtî yanî demekê peyva aşîtî wek aştî bi kar dihat yanî digo yanî aştî ji xwe silim yanî bi îngilîzî dibê peace di di erebî de es-silim Aştî ji çi hatiye di kurdî de? Ji ji haşt hatiye. Aşt meselen di do ku ji hev dixeyidin dibê wan haşt bik. Ew yekî meselen yanî meselen ji hevalê xwe xeyidî bê em dibê herin hevdû haşt bikin yanî li hev werin yanî haştkirin hin car ew hê wek hasin carina he piçekî Wek dibê yanî bilêvkirina wê nake di ji qirikê derdikeve hinekî zehmet e carine tîpin wilo dengin wilo di zimana de sivik dibin ya diçin yanî têne birîn. Yanî meselen haşt li cem me. Yanî li nav gundên Aşîta, Aliyat yanî Dêrikê jî haşt yanî haştkirin tê bi kar tê. Lê haştkirin wek dûrkirin yanî ev ne dibê hevalnavek e di rêziman de. Hevalnav çi hevalnavê heyî tu î pê vekê dibê nav yanî weke dûr, dûrî meselen yanî Meselen xweş, xweşî. Yanî ev jî haşt, haştî, aştî. Teban bûye sivik bûye wek me got bûye aştî. Vêca di wê demê de ji xwe mijar wek me got berî 20 sala ye di wê demê de dige di televîzyona de carna derdiket, di nivîsandinê de derdiket. Yanî gotina aşîtî bi wateya Silim yanî aştî derdiket. Yanî eva ya jî hingî ji loma min nivîsand bi rastî ino ev ne tiştekî şaş e. Aşîtî navê eşîreke kurd e di nav kurda de ne yanî wek Dorika, Dilmemika, Hecî Silêmanî yanî ev çi êlên kurdî yê Bareşî Qamişlo heta Tirbespiyê Yanî belkî piçikî yanî qubletî di tirbespiyê yanî di di vê yanî çarçoveyê de ji wa re dibêjin eşîtî. Ev jî carekê çîrokek bi rastî min pirsî yanî ji xortin hevalê me ji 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 nav eşîte bûn yanî me got ene çi çilo ev ev eşîtî bûn te eşîr bi navê eşîte nîne di nav Kurda de. Çima navê vê vê deverê ya vê navçeyê dijwar e dibêjin aşît ya nav aşîta meselen yanî em em ê herin cem nav aşîta ya xerbî jî cane dibê ev aşît ye ew ji xwe wek dibê ew jî gelek talîqê wa ser vê meselê hene elmuhim aşî yanî nû çilo ev gotin derket bi rastî yanî Yanî gotin ku carekê şer çêbû di navbera kurmanca û ereba de. Vêce li hevhatin li gundên yanî yên ha yên yên wek Dorika em bê wek Dilmemika yanî Hecî yanî li wê deverê li hevhatin çêbû. Îca çi belkî gotina haştkirin xuya dike ên aştî çêbibê. Ew aştî bi erebî bûwe aşîtî, yaşîtî ye. Eşîtî ye meselen ez dibê dibê belkî jinganê ve wilo ev peyv wilo bela bû bela bû wilo hinekî çi yanî xweharbûnek kete tedî kete erebî di erebî hate gotin zimanê erebî jî gava yekî ereb kurdî biştexile yanî hinekî ji xwe re piçekî diguherîne yanî guhertinek ketiye de wilo ji lewma bes çi digotin şîtî ye yanî heta niha jî tê gotin. Kurmanca jî vî awayî imû yanî bi rastî şaşî yanî standin yanî yê ku dinivîsandin jî û yê rewşenbîrên me jî bi rastî gelkî lawaz bûn yanî ji lewma ev meselê henê çêdibin. Em werin ev li ser çi in aştî ew a rast û dirust e bi wek yanî silim em bêjin bi erebî peace bi îngilîzî û aşîtî ji xwe aşît navê aşîtî navê mentiqa ya ya Bareşî Qamişlo jê re vê gotinê dibêjin. Carekê wilo ana hate bîran bi rastî aşît Min di ferhengekê dîtiye bes ûlo ane nevê ferhengê nayê bîra min bîma bi wateya refahiye refahiye yanî bi erebî wek dibê ez niza yanî çilo ev ne bi rastî yanî min di soranî de jî wek tekst min nedîtiye yanî di di nivîsên soranî de yanî di nivîsara de gotara de lêkolînê de ebeden ber min neçûye lê ema Di ferhengê ez ne şaş bim belkî ferhenga a Giyo Mukriyanî bû a Mihabat. Ferhenga Mihabat ez ez ne şaş bim di wê de ye gotina aşît yanî refahî ye. Em ê werin niha em ji xwe ev ev peyv me çima inu form yanî şeklên peyvê muhim e yanî durist bê. Yanî şêweya peyvê. Form jî bi îngilîzî jê dibêjin. Forma peyvê divê durist bê, wateya wê jî bi duristî werê nik yanî. Em werin li ser meselen peyvin dî wek Peyva konevanî yanî bi dû bi dû aştî wa de hatiye. Demekê de konevanî beramberî peyva siyasî bi kar dihat. Kesê siyasî digot yekî konevanî ye ya konevan e bêtir konevan bi kar dihat siyasî û siyaset yanî siyaset konevanî bi kar dihat. Ji xwe peyvên dî jî siyaset jî bi kar tê, siyasî jî bi kar tê. Têdî siyasî ew şexsê, ew kesê ku di siyasetê de kar dike ji xwe jê re dibêjin siyasî. Ev bi zimanê erebî ketiye nav kurdî de. Em jî hin car yanî em bikaribin peyvên kurdî ê petî bênin baş e. Lê em divê em nikarin di vê qonaxê de wilo hema hemû tiştî hilênin hinekî zehmet e ji ber ku hişê zimanê kurdî mişkile gelek di hin awa de bûye yanî hinekî tesîra yanî karîgeriya erebî li ser çêbûye. Vêca di vê qonaxê de carna em peyvên erebî jî bi kar tênin bi rastî. Di vir de em dixwazin bêjin ane niha yanî gotina siyasetmedar yanî ev gotin wilo ez bînim siyasiya digot siyasetmedar yanî gotinek dî jî bi kar hat yanî ramyar bi rastî ramyar bi mana siyasî yanî ew kesê gi bi ramyariyê kar dike yanî ramyarî siyaseta Wek nav yanî ramyarî, ramyar tê bi mana ew kesê siyasî jê re ev gotin jî hat. Bi rastî ev gotin di kurdî de baş e, xweş e. Gotinek kevn e jî ram, ram ew bêhtir ji raman hatiye. Raman bi xwe tê bi mana bi erebî teemmul wek pûnijî yanî pûnijandin. Tefkîr tê hinekî raman. Hin car raman bi wateya fikr e, fikr e, vê ramanê, vê fikrê tê gotin. Lê hin car ev gotin hin zima yanî çi nivîser nivîs hin hin nivîserên yanî baş dinivîsên jî çi dikine wek fiil yanî çi di morfolojiya Kar lê dikin dibê dramiya. Dramiya çê nabê nîne. Ra man ew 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 reha kara a lêker e. Yanî ra man e ne ne ra ya. Ji ber ku ana ragirtin tu nabê çê nabê tu bê diragirt na tê bê radigirt. Yanî ev çi pêşgir e. Pêşgir di di rêzmana kurdî de her yanî ew bi xwe hin cih de bi kar tênin yanî di tesrîfê de di awayê wê morfolojî de hin eşîr hin êl bi xasî hinekî di nav eşîre de bi kar dihat bi rastî vaya şaş e çênabe yanî hin cara di şaşî tên di nav ziman de bi kar tênin. Divê em bê mesela raman ra dima dikarê bêjê. Yanî ra dima lê ev heta ra dima jî yanî wek tesrîf durist e lê ema bi kar yanî min nedîtiye ku bi kar hatiye. Ev peyv jî ji başûr hatiye bi rastî ne yanî di kurmancî de bi kar nehatiye lê me anî yanî ji heqê me ye jî Kurdî ye, çi peyv yanî ana di zimannasiyê de em tiştekî yanî giring e em zanibin peyv çilo em ya erebî karin bênin em karin a tirkî û farisî û va zimanên dîtir îngilîzî bênin em karin a soranî me çima em a soranî nahênin a soranî jî kurdî ye yanî yanî dûvre ev çi Di ferhengsaziyê de û ferhengnasiyê de, di leksîkolojiya de çi yanî di bi ziman ziman di pêkhênerên wê ne hene. Pêkhênerek jê ferheng e, yanî jê dibê leksîk. Û a dîtir rêziman e. Ziman, zimanên dinyayê hemû li ser yanî va her du bingeha wek dibê şîrove dikin. Rêziman alîk e û ferheng alîkî dî ye. Yanî her du hevdu şê wek dibê wek dibê yanî bi hevdu re bi kar tên di ziman de. Û çi şîk şîrovekirin hebe ya şîkirin ya şîkarî, tehlîl, hebe ser vî esasî bi kar tê. Li vir çi ye yanî babeta me mijar inu peyv, peyvên leksîk di kîjan zarî de bin di kurdî de em karin wêne di zarekî dî de bi kar bênin. Lê ema rêziman çi sîntaks babetekî dî ye ne wek wê. Ji lewma jî Ana zimannas yanî meselen yekî fransî heye jêr dibê Martînê. Martînê dibê dibê ev takil wek dibê yanî elements bi îngilîzî ev takilên sîntaks yanî morfêmên pabend ev teba ji war dibê bendek ev bendekên hanê di sîntaks de Di di nav, di hundirê bazinekî girtî de ye. Yanî zû bi zû mero nikarê wa biguherênê. Yanî nayêne guhertin. Evna bi sedê salan guhertin tê de çêdibê. Ew tiştekî dî ye. Lê ema ti yek werê bê ka ez ê meselen zimanê me ew êya henê ez ê bê zimana me çênabê. Yanî ê û a her yekê bi awakî ye. Ya ez bê zimano me. Çê nabê. Yanî ev meselên ha ev inu yek nikarê guhertinê tê de bike. Lê di peyvê de dikarê guhertinê bike. Di ji ber ku ana mustalahat yanî term, termînolojî dikarê hemûkî biguherênê. Ev ya tiştekî di nav zimana timama de çê dibê. Çima dibê inu peyv tê guhertin lê sîntaks yanî sîntaks bi vî awayî nayê guhertin. Li ser ji ber ku dema me jî hindik ma kon yanî ev peyvên berê yanî hinekî bi kar dihatin. Hin car peyva yanî siyasî wek bi îngilîzî dibê politician rêzan jî bi kar hatiye, siyasî bi kar hatiye, konevan û ramyar. Politics ew policy, politics bi mana siyase. Siyase meselen bi kurdî siyaset heye, ramyarî heye, rêzanî heye, konevanî heye. Lê ema ez ne ez çi dixwazim bêjim inu ramyar û ramyarî yan siyaset û siyasî ev her du bi kar werin. Yanî ew konevanî û rêzanî û rêzan û nizanim çi ez nabînim ku bi kar were. Ew her yek ji wan e. Di çi di di wateya xwe de di pêvajoyeke diyarîkirî de bi kar tê yanî fî siyaq mueyen ew ye ew karekî dî ye ne ne mesela siyasî ye çênabê bi siyasetê ve bê wek dibê lasqandin yanî çênabê. Gelê guhdara gelê hevala ez gihame dawiya vê vê mijarê. Heta mijareke dîtir hûn di xêr û xweşiyê de bin.